5 5 2025 gelek xelkî daxwaz kiriye ku emeliyatê wayet Qeyserî bikevine evro da. Ku ew jî wekî yanî hezekê ya rojeka ciwan e, tarîxeka ciwan e da cejna bûna eyalê wan di vê rojê da bîtin. Taban çi muşkîle nîne hekerê yanî hemlê wê dirist bîtin, 38 zbûa derbas bibîtin û ya pêwîstî emeliyatê bîtin hîç muşkîle nîne heker vê rojê de bûbête kirinê. Bes pa yanî lazim em dîf rênimayê yanî zanistî biçîn. Heker çi sebeb nebin bo emeliyatê lazim emeliyat bûneyê kirinê. Heker ji kêmtirî 38 zbûê bîtin û çi yanî ezbab nebin ku biçîkî bîn nederê fewrî her lazim paş bêxin. Çê nabîtin yanî dîf hezawan bîn nederê vê rojê. Hemî ew ê yanî ku mafrûza vê zbûê bihêne emelîkirin ya daxwazkirî înû sibahî bihêne emelîkirin. Bes taban em me hindek tecîl kirîn çunku çê nedibûn. Jiyê zarokê we zikê we de ji tayê kêm bû. Taban zarok jî heke rêya emeliya Qeyserî bihête derê hindek cara heke kêmtirî 38 zbûê bîtin bêhna wî teng e. Bêhna wî teng dibîtin mihtac bît daxil bîte xwe deç. Hindek jî me danayîn taban dirist bûn bo emeliyata.